Mêvanekî zor taybet û zor berêz ew jî mamostayê zor hêja Seîd Osman e ku çavdêrê siyasî ye û heman dem de nivêskar e jî. An heye Xwedê babetê me dê li ser em bêjîn rewşa berî çend roja çêbûyî ewa ku em bêjîn welatên kendavî û ew peywendiyên digel Qeterê bigire em bêjîn Siûdiya, Misir, Îmarat, Behreyn û gelekên çend welatekên dijî ku Qutkirina peywendiya hate ragihandin digel welatê Qeterê. Em dê behsê hindê keyn yanî ev qutkirina peywendiya ji çi hatiye? Kengî ev qutkirine çêbûye? Erê bo çî berî nû ke ev qutkirine çênebû? Heger ev qutkirine çêbît em dê hên pêk ve girê deyn çimku dibêjin Qeter piştevanekî herî mezin e bo handan û duristkirina tîrorê, îrhabê, DAIŞ û heta dîmayê grûpên wisa yên wekî wan e. Baş e em dê behs li hindê jî keyn. Heger Qeter wisa piştevan û em bêjîn çêkiriyê van grûpa bîtin, bo çî em na behsê na sehkeyne kanîka çêkirina DAIŞ ku em bêjîn dewleta Tirkiya, welatê Tirkiya bû, Baş e divêtin welatên derdor, welatên cîhanê, welatên zilhêz, Ewropa, Amerîka çawa peywendiyên xwe digel welatê Tirkiya qut ken? Yan jî vêtin peywendiyên wan digel welatê Tirkiya zor û pêstir bin. Heman dem de dê behsê karvedanên vê hemiyê keyn ser Herêma Kurdistanê çimku kakilka vî şerî, kakilka vê tîror û îrhabê berê wê hemî da kîrê? Da Herêma Kurdistanê û li Herêma Kurdistanê serdestê Pêşmergên zor berêz û zandobaskên wiha ne em bêjîn ew dastane çêbûniyên hatîne tomarkirin. Hejmareka diya pisyaran jî me ya amade kirî, dê digel mamostayê berêz hêne giftûgûkirin, hînên berêz jî şên bi rêya jimarên diyar peywendiyên me biken û bînerên me bin bi kerema xwe. Mamosta tu gele bi xêr hatî ser sera serçava evro bû êvara Badînan. Spas bo hewe, spas bo vê derfetê ku em ser vê babetê gelekî girîng baxivîn. Înşellah. Mamosta. Em şên bêjîn berhemê çûna Serokê Emerîka Trumpî Donald Trump bo Siûdiyê eve êkê şiwa bû ew îtîfaqa ku duhî hatiye em bêjîn ragihandin bo cîhanê hemiyê ku qet'a elaqata, birîna peywendiya digel welatê Qeterê eve êkê şiwa îtîfaqa bû, eve êkê şiwa berhema bû ku Trump hatiye Siûdiyê ev berhemê êkê bi vî şêweyî lê derkeftî. Yan jî eve tiştek bû nexêr, welatên erebî rûniştine xwarê û gotin vêtin em wijdana xwe bideyne şûrî beramber ev tiştê çêdibîtin û em dê biryara xwe bi serê xwe keyn. Belê. Bi rastî hatina Trump an serkeftina Trump wek serok li Amerîka û seredana wî kirî bû Siûdiyê li dîv têgehiştina min werçerxaneka dîrokî ye bo Rojhilata Navîn. Û demê dîroka Rojhilata Navîn ji nûkewê ve bihête xwendin yan bihête şirovekirin, pêdivî ye wesa bihête şirovekirin bêjin bera Trumpî hosa bû û piştî Trumpî dê ya hosa bît. Çunku Trump De du tiştên gelek jêk cuda. Werçerxan, werçerxan xala xala înîtafê ye yan xala werçerxanê ye. Yanî wekî ku vê gavê em bêjîn berî DAIŞ bêt. Berî DAIŞ, piştî DAIŞ, berî serhildanê, piştî serhildanê, vêca Trump jî berî Trump û piştî Trump Siyaset û abûr li Rojhilata Navîn kêmatî û li Amerîka jî yanî bi taybet li Amerîka û bo me ya taybettir bo me Rojhilata Navîn Trump xala werçerxanê ye û dê bîte rêkek an an şêwazekê birêvebirina siyasetê ku cara êkê ye bi vî şêwey kesek li Amerîka siyasetê birêve bibet ku heta nûke ewî di parê siyasetê de şol nekirî û heta nûke Hêşta ew wekû bazirgan berê xwe dete siyasetê hem bo Amerîka û hem bo cîhanê hemî. Evca seredana wî bo Siûdiyê dihêt piştî çendîn bêjîn tesrîhatê Trumpî hem yên kevn û hem yên nî ku Amerîka ji nûkewê ve mulzem nîne, Amerîka ya mecbûr nîne hîmayeta hindek dewleta biket û ew dewlet zengîn bibin. Beramber wê Amerîka roj bo rojê îqtîsadê wê yan ecza wê di mîzaniyê de roj bo rojê berevpaş ve biçît. Ji ber hindê ev mînakên yanî Trumpî yan ew ê bi navê Trumpî hatine belavkirin wisa xuya dikin ku ji nûkewê ve beramber parastina dewleta, parastina hakima pêdivî ye çi bi şêwekê aşkera çi jî yê ne aşkera ew welat bacê û wek em kurdî dibêjîn hasilê ji nûkewê ve bidene Amerîka wekî axayek yan wekî zilhêzeka herî mezin li dinyayê. Seredana wî bo Siûdiyê Ew. Ew zilik bû, ew ereb bêjin ew zilik bû ya pişta hêştirê şikandî. Yanî werçerxanê an bêjin guhorînê destpêka wê ji vê rê diyar bû an ji vê rê hate ragihandin. Bes peywendiyên Siûdiyê û Qeter heke em taybet hesêb kein ewana emqekê dî yê tarîxî yê ez nabêjim gelekî dûr bes bi kêmatî pîçekê ji seredana ya Trumpî dûrtir e. Ji ber hindê heker Trump ew derzîk bû ya ev birîne derkirî. Bi texmîna min sala 2014 hekû biryara dewletên erebî bêjîn an bi kêmatî ev dewletên erebî yê giringiyê şe'nê Sûrî diden sala 2014 destpêka xîlafê di navbera Siûdiyê û Qeter de peyda bû ka dê melefê muariza Sûrî destê kê de bît ka dê kî serkêşa faîlê hizbê muarizê Sûrî ket yanî ev ev bêjîn ev muariza Sinnî. Belê. Dê destê kê de bît. Wî wextî de Qeter şiya yanî pirêka ku wekî yanî bêjîn cihê geşekirina Îxwanê Muslimîn e Temîm bi xwe yanî bêjîn hakimê yê Behrên ew bi xwe Îxwan e û Tirkiya jî yanî Îxwan li ser desthilatê bûn, Îxwan pêz bûn vê û Qeter pare hebûn cih jî Tirkiye hebû. Gelek afsanahîtir bû ku Qeter bişêt yanî faîla muariza Sûrî bi dest xwe vebigirît. Evê çendê curekê yanî curekê dilmanê di navbera an curekê bêjîn hesasiyetê di navbera siyasetê yanî hesasiyeka siyasî di navbera Siûdiyê û Qeter de peyda kir ku piştî hingî bi du sala sala 2016 Siûdî şiya ku piştî elaqatê xwe li gel Tirkiye bi quwetkirîn şiya careka dî wî faîlî vegerînit û û bibete Siûdiyê yanî em bêjîn ku li ser vê nuqtê Xîlafeka Siûdî Qeterî ya hey ku zivrê te sala 2014, 15, 16 ev e em li 2017 ne. Trump hat ev birîna di navbera wan de der kir. Ev seredana Trumpî de kombûneka berfireh li gel bijîn yanî wekî lûtkeka erebî îslamî li gel Trumpî hate gêran. Vê gavê Siûdî an dewletên erebî ev ê gelek bijîn mişkîle li gel Îranê heyn. Ew dewlet hemî Qeter îttîham dikin, Qeter gunehbar dikin, dibêjin ew esrarêt wê kombûnê, ew îttîfaqatêt me li wê kombûnê kirîn û ew planêt me li wê kombûnê de danayîn ku em dê çawa şeyn bi rê û bi vê rêkê an kî şêwazî em dê bersingiya ya bêjîn med yan yanî geşebûna şîatiyê û meddê Îranê û dê çawa bersingiya wê girîn yanî Qeter îttîham dikin dibêjinê te ew ew faîl û ew melûmat hemî yê digihandîne berpirsêt Qeterî yê Îranî bibûre. Tê digihandiye ber berpirsêt Îranî û yê dî wek dibêjin yarî bû bû Îranê yê dî yariya me geleka mekşûf e yê dî ew hemî e ew hemî xal û pêngav û proje û planêt me hemiya bû Îranê di aşkera ne ev e ev e xalek e xala dûyê ez çêm bêjim ku vê gavê Siûdiyê pê dihesiyêt ku yanî bi hikmê mewqeê wê coxrafî bi hikmê mesaha wê ya sukanî heta hedekî ededê wê yê yê mirova jî yanî Harîkariya wê diket ku bibîte dewleteka mîhwerî li Rojhilata Navîn û bibîte axaftinker bi navê bi navê Erebê Sinnî yanî dewleteka mîhwerî bît yanî ji bin her dewletê di zilhêz li her menteqekê hindek eqtabê heyîn ku ew siyaseta wê yan berjewendiyê wê birêve dibin. Vêca Siûdî pê dihesiyêt ku ew baştir ji Tirkiya. Dişêt berjewendiyê. An dê bîte bedîlê Tirkiya. Dişêt pitir ji Tirkiya berjewendiyê Amerîka birêve bet û serkêşiya cebha Sinnî yan bêjîn serkêşiya çeperê Erebê Sinnî biket ku Ereba zêdetir pê nexweş e Tirkiya berdewam pê rolê radbît. Bo wana baştir e dewleteke Erebî bît wê çendê bigêrît. Heta nike Misirê digêra piştî Husnî Mubarekî yanî Tirkiya ne yanî Misir neşiya wî rolê bigêrît yêdî Otomatîkî ew ew mihwer neqilbî neqilbî Tirkiya. Vê gavê Siûdiyê divêt wî mihwerî bikêşîte rexê xwe. Bêguman berjewendiyê tarîxî hem eleqeta bi îxwana ve hey wan jî eleqeta bi îxwançiyatiyê ve hey. Qetar û Tirkiya pêkvegirê diden heku heku Siûdiya ev heze hebît bêguman hezêt wê dijî berjewendiyan dijî hezêt dewleta Qetar in. Çunku ez texmîn dikem ku her her tehdîdek bû Îxwana li Tirkiya eynî wextî tehdîde bû Îxwana li Qeter. Zor can. Boçî em nabêjîn seredana Trumpî bo Siûdiyê ew rolê berî nû ke dayef em bêjîn Tirkiya jê wergirt û da destê kê Siûdiya û kar pê tête kirin. Nimûne ve dê bo cenabê te înim. Yanî boçî Trump dê hête Siûdiyê bi eyalê xwe ve bi hemî ve boçî dê bêjîte serokê Tirkiya. Tu were vêrê were def min li Amerîka û bo ma wê çend deqîqeyekên kêm kêmtir ji nîv saetê pêşwazî lê kir û hindek axiftinên kêm û yala bi xêr biçî û bar ke. Boçî em nabêjîn bûyê yanî ne ku şinî dê Siûdiya xwe ketê axir bûyê xilas yanî ew wereqe davê û tu em bêjîn nînerî yan tu Amerîkayekî di vê deverê de. Ew xwe ew jî ya heye yanî seredana tu dizanî yanî em behsê rojava dikin em hizir dikin dibêjin eleqatên îçtîmaî gelek giring nînin bes bi hizira min eleqatên îçtîmaî bo Amerîkiya jî gelek giring in yanî demê serokek bi eyan ve diçîne welatekî îtîbareka taybettir e hey xusûsiyeteka dî ya hey seredana Trumpî jî bi eyan ve yanî çî her wekî ji te mala xwe. Seredana wî bo Siûdiyê û bo welatê di jî yanî hem bo Îsraîl û hem bo Vatîkan ewelen ev e seredana pê bêjîn ev e seredana merakizê dînî bûn. Ya duyê ev e diyar diket ku yanî Amerîka her şikilekê hebît piştevanê yanî van welataya ew ê ev senterê dînî lê heyn û ya sêyê divêt wekî bêjîn piştevaniya van welata jî bi xwe rakêşît. Yanî ya hemî diyaneta vê gavê me sê merkezê dîniyê heyîn, ya cuhiyatiyê li Îsraîl, ya mesîhiyetê li Roma û ya îslamî jî yanî li Siûdiyê. Û ev çende ev e wekî yan mirov tişê dixwînît ku ev e wekî serkeftineka diplomasî bo wî kesî têt ew ê bi vê çendê re dibît ew jî Trump e. Bes em zivirîne babetê xwe bi rastî ez piştrast im ku Trump ji encamê Difin bilindî û ez ma beyna du kîvana ez bêjim ehmeqî yanî yê Erdoganî ev ev çende hate dan ev kêşe û pirsên yanî Tirkiya di van 5-6 salê dumahiyê de Helsûkewtê te em bêjin xwe daxilî Tirkiya jî da belê gel Kurda û gel hemiya. Ewropa ne bo wana belkî gelek Kurd yanî bi derece yek nebin bes reftara wê beramber Ewropa û reftara wê beramber Rojava Yanî ne reftarê siyasiyên bêjin yê yên serxû ne reftarê siyasiyên aqilmend eqlane bû. Belê yani xelet Türkiye xeletê mezin kirin û taybet Erdogan yani ew xeletê wî kirîn belkî dê dîroka siyasiya Türkiye de dê paşerojê hêne xwendin ku ev ew xeletê mezin in ew ê tarîxa Türkiye de hatîne kirin. Ev gefêt wî li ser ser Ewropa ku heker hûn hûneke nehe ez dê ez dê hûke me he. Gefêt wî bû hilfanat û heker hûn hûneke nehe ez dê hêlim çimel gel rexê dî. Gefêt wî bû Amerîka heker tu hûneke he ez dê çimel gel Rûsya. Yanî ev e hemî di mecalê îqtisadî, siyasî, îstratejî de ev e ev e ew xeletî ne ew ê dê ew roj dê rojava hendekê bêna xwe li te fireh ket û piştî hingî dê dê dirbê xwe danît. Ez texmîn dikem vê gavê dîroka Rojhilata Navîn ya di wê qonaxê re derbas bît ku yêdî Ev Tirkiya Tirkiya Erdoganî ne ya muehel e ku qiyada mîhwerê yanî bêjîn an qiyada vê vî cebheyê biket, qiyada vê deverê biket yanî wekî wekî zilhêzeka eqlîmî Tirkiya bi kêr nayêt vê çendê bi gêrî. Tirkiya gelek bi ehsab, gelek ne li ser xwe siyasetê diket û ev çende berjewendiya Rojava de nîne. Bi wana belkî wekî te gotî yanî ewana yanî bêjim taybet Amerîka bo wê baştir e yêdî ev darê sihrî ev ê wan daye Erdogan yan daye Tirkiye heta neke yê dî jê wergirin û teslîmî Siûdiyê bikin. Ev ca Siûdî çenda muehel e ku ku dê wext wê vî rolî re bît du sê xalê heyîn. Yê êk ji layê eskerî ve divêt şiyan hebin. Du ji layê iqtisadî ve divêt iqtisad yanî divêt gelek pare hebin, divê abore wê gelekê bi quwet bît. Sê ji layê diplomasî ve divêt eleqatê wê Dê çend bihêz bin gel Hekem ji layê eskerî ve seqînê dibîtin çûna Siûdiyê bo nav Yemenê em bijîn ew lawaziyek bû yanî hind ewê dî nebû ku bi layê eskerî ve Amerîka pitir ya piştbestina xwe pê biketin. Yanî heke tu ji bîr neke ji bîr neke ji sala 2014 were hem ji teşkîlkirina Dir'i Cezîre ev supayê Siûdî Xelîcî yanî bêjîn ew jî wekî quweteka sinnî ya estratejî tê hesabkirin. Yanî ev e wekî quwetekê em çên bêjin ev e nat wekî erebî xelîcî ye. Navê wê Dir El Cezîre ku quweteka Siûdî xelîcî ye hemî dewletên xelîc tê de endam in û evana îtîfaqeke hey ku di mîfaqê Camiet Duel Xelîc Erebî de hey ku her muşkîleka li dewleteka xelîcî hebît ev quwet e dê çît parêzgariyê ji li hikûmeta şer'î ket. Ev e bi xwe jî yanî ji nahiya stratejî ve ev e hêzeka hesab bû tête kirin. Ser hindê re yanî di seredana Trumpî de me dît yanî bayê belkî dehan milyar dolara îtîfaq li gel Amerîka hate kirin ku sîlehê nî bikirin, sîlehê nî yê stratejîk û ne bes bişêt hîmayeta. asayîşa Xelîcî biket belku bişêt bersingê Îranê jî bigirît. Ji ber hindê ez tesewir dikem vê gavê. Yanî bîtin ew bibîte qonaxa duwê yanî bersîngirtina Îranê bibîte qonaxa duwê. Ez hizir dikem vê gavê ji eskerî ve yan vê gavê yan piştî wergirtina van çeka Siûdiyê şiyanê bêjîn dewleteka dewleteka bihêz yan dewleteka mîhwerî şiyanên hindê yê heyîn bi taybet iqtisadê wê gelekî bi quwete ev çende jî harî diket ku Kirîna çekî Ekîd iqtisad dê piştevamî. Sinûrê sinûr nînin yanî kirîna çekî bo Siûdiyê ne yanî mîzanî ne ya sinûrda ye mîzaniya wê ya vekirî ye bo çekî belkî ew tişt heta yanî behs ken belkî iqtisadê wê heta nêzîkî 200 milyar dolara xezînê hey xezînê malî yanî hey ku ew tişt vî xezînî bi kar bînît ku da Pêgeha Siûdiyê li Rojhilata Navîn an Xelîc Erebî û Rojhilata Navîn û li cîhanê li tişêt pêgehê wê bilindtir lê biket û berevpêş ve bibet. Zor baş e. Şilay bibûre heke ez bêjim şilayê stratejî ve yanî nav Erebê Sinnî de Siûdiyê merxûbtir e ji Tirkiya. Hikmê ku Siûdî geleka zengîn e û Tirkiye welatekê deyndar e û me bi kêmatî 22 dewletê erebiyê heyîn ji wan 22 dewleta çar pênc dewletê heyîn mişkîlê li gel sinatiyê heyîn meselen Lubnan, Sûriye, Iraq û Behrên û Uman jî wekî welatekê hercar yanî bêlayen e. Bes ev welatê dî hemî aşkerayî yanî dixurin ku ew erebê sinnî ne û hemî hemî helwîstê di de em çên bêjin heta hedekî ê girtî ne. Bi taybet wextê gefeka derekî li ser ereba hebît. Ev ca hindek cara berjewendiyê wan ê ereba û berjewendiyê Tirkiya jî ê ku dinagirin. Ev ca bo wan baştir e ku dewleteka erebî serkêşiya vî serkêşiya vî vî bêjin vî mihwerî biket dê bi sanahîtir dewletê erebî li dor xir bin. Yanî me dît her di şeva êkê de wextê Siûdiyê peywendiyê dixwe li gel gel Qeter birîn her çend ew jî welatekî dî yanî yê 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 erebî, xelîcî û sinnî ye. Bes li gel wê yanî. Çend welatê dî lê kom bûn. Îmarat yanî Behrên, Misir, piştî hingî Yemen, paşînkê Lîbya, paşînkê meselen ev cuzur Maldîv ku ew jî êk ji dewletê ne ereb e bes endame cemîet erebî ye de, Morîşyos evan dewleta hemiya êkser piştevaniya xwe bo pêngava Siûdiyê diyar kir û ev bi xwe jî diyar ket yanî ku yanî Peywendiyê Siûdiyê gelekî dizal in ser ser van dewleta an bêjin siyaseta Siûdiyê ya zal e li ser van dewleta û sanahî Siûdî dişêt gelek dewleta li dûrê xwe kom ket. Zor baş e. Heker ev em bêjîn peywendiyên vê gavê ku diyar bûn û li duhî û heta evro diyar bûn yanî zaltir lê hatin. Dê yanî redda Qeterê dê çi bîtin? Herî dê bêdengiyê hilbijêrt û dê li cihê xwe mînt û dê şêtin Em bêjîn jiyana xwe peyda ke çi ji nahiya emnî ve û parastina xwe ve, çi ji nahiya aborî û îqtîsadî ve yanî bişêtin jiyana xwe dê şêt peyda ket yan jî nexêr dê red hebîtin dê em bêjîn îhana vî tiştî ketin yanî ser xwe qebîl nake dê îdana vî tiştî ketin. Ew xwe yanî ji nahiya stratejî ve rastî yanî Qetar Welatekî mirî ye. Yanî Qetar hidûdê yê axê, hidûdê berrî tenê li gel Siûdiyê ye hey. Û yê di jî welatê dî her sê Bes ev welatê din jî hemî em bêjin kom bin dergehê wê di Siûdiyê re ye. Her sê rexê wê dî Xelîc Erebî ne ku rexê dî Xelîc Erebî yanî bêjin cinûbê wê mabeyna wê û behrê de Îmarat e û rojhelatê wê jî Îranê ye. Bi rastî belkî mirov hinde cara li destpêkê hizir ket çimku mesaha Qeter pîçek e belkî dewr û tesîrê di wê jî pîçek bin bes emeliya stratejî yanî bi wî şikilî nayête xwendin yanî ji bîr neke ku Qeter xwedana mezintirîn iqtisadê Ereba ye ku iqtisadê yanî belkî tête hesabkirin belkî yanî ji 400 bû bû 600 milyar dolara xezînê maliyê heye. Û ev emeliye ev ev pare jî ne meblexekê basît e çunku ev belkî xelk çê di vî pareyê welata bikerêt yanî. Ji ber hindê ez dibêjim. Bila her nahiya mesahetê ve ya kêm. Emeliye ne ne mesahetê de ye an ededê eskerî de ew bi xwe ew jî ew jî giring û muhîm in yani giring in bo bo biryardanê bes bo welatekî wekî Siûdî wekî Qeter belkî mesahet ew neşêt mesaheta xwe mezin ket ew neşêt hecmê Bêjîn yanî eskerê xwe gelek zêdetir lê ket bes ew tişêt bi rêka parey. Bi rêka kirîna lobî, bi rêka kirîn û çêkirina bingehê biryarê ew tişêt piştevaniya nîvdewletî bi xwe peyda ket. Lê bi rastî ev ev faîlê li ser Qetar hatîne vekirin belkî dê pitir Qetar bû bû tengaviyê, pitir Qetar bû abloqê, yanî dê uzla siyasî, dê pitir Qetar bû wêrê palden. Belkî ew bişêt pirêka para hindek ji vê uzlê veket lê ev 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 pare dane hizra min ya dom dirêj nabît çunku beramber wê ev dewletê dijî net feqîr in yanî Siûdiyê ne ya feqîr e, Îmarat ne ya feqîr e, Behrên ne ya feqîr e, Kuwêt ne ya feqîr e ku heke em wele Kuwêt heta nike bêlaye ne bes tête texmînkirin ku fetreka nêzîk Kuwêt jî piştî bi dewrê wesatê rad bît heker negehişte çareseriyê belkî dê Kuwêt jî çite li gel cepha Siûdiyê û ew qenciyê Xelîcî û Siûdiyê ji bîr nekirîne evê di sala notê û not û êkê yanî bi Kuwêtê hatîne kirin. Ji ber hindê yanî hizra min paşeroja vê mişkê Qetar û Siûdiyê de dê êk du helêt bêjîn yê gelekê berteng yê li ber Qetar heyîn. Êk ji wan hela ew e ku înqîlabekî pîrozbahiya Siûdiyê li Qetar bête kirin û hakim bête guherîn. Ev êk ji hilûla ye piştî hingî ji wêrê ve dê yasana Qonaxekanî dê bîtin. Qonaxekanî dest pê biket siyasetê li Qetarê yanî û eleqatê wan li gel Siûdiyê û gel welatê diyê erebî di baş bin. Qonaxa an bijîn hela duê ew e ku hindek guherîna hindek wezîra biket û hindek emîra derbêxît ji desthilatê ku ew kes biçine ser kursîka desthilatê yan nêzîkî kursîka desthilatê bibin ew ê Siûdî di piştevaniyê lê ket. Nêzîkî Siûdî. Nêzîkî Siûdiyê bin. Ev çende jî dê weket ku bo paşerojê her biryareke Qeter bide Siûdî ageh jê hebît. Xala sêyê yan hela sêyê hela bêjîn ya ya hemiya zeîftir e ku Siûdiyê bi ser Qeter de bigirît. Heker ezme gelek dijwar bû û gehişte wê helê ku Siûdiyê neçar bû bi ser Qeter de bigirît û Qeter îhtîlal biket. Ev hela dîmahîkê geleka zeîf e. Ji ber serbûra Iraqê û Kuwêtê ya li ber çavê me ku hemî dinya kom bû careka dî şer'iyet bo Kuwêtê zivrandeve. Ya duyê em ji bîr nekein Siûdiya vê gavê ya rewşa şerê bêjînî elenî de li Yemen. Û ev çende jî bo Siûdiyê çunku welateke gelek ji mêj e şer neke. Ev çende jî bo Siûdiyê bargiraniyek e hem ji layê iqtisadî ve hem ji layê eskerî ve. Çunku ew bêjîn ew plana wê danay ku dê şer'iyetê bo Yemen zivrînte ve û dê Hûthiya û Elî Ebdullah Salih derê xît ew plana wê danay belkî li ser erdî yan ser erdê şerî yanî meydana şerî de wasa nederket wek plana wê danay ew wextê wê danay ku pêdivî bû di mavê salekê de dê Hûthiya û Elî Ebdullah Salihî derê xin ev e sohbet dirêj bû ev e dê çite di sala sêyê de û hêşta gelek ji wê serkeftinê ya may. Bilekis ezmet nav wê çendê de peyda bû ku vê gavê el bijne el Hirak el Cenûbî yan ev hizbêt ku ser bi Yemen el Cenûbîye ya kevin ve ew ê bi quwet kevin ku ew daxwaza îstîqlalê dikin. Ev çende jî ev çende jî bo Siûdiyê gelek nebaş e çunku maytêkirina wê Yemen da wekir ku careka dî Yemen bibîte du parçe. Bo zanîn ew bi xwe eve jî xaleka muşkîlê ye di navbera Qetar û û Siûdiyê de çunku Qetar ya mutehem e zimnî faîlê îttîhamê Qetar ya mutehem e ku ji layekî ve dema Hîrak el Cenûbî diket ku Yemen el Cenûbî ye îstîqlalê wergirît da da bibîte dewletek ya tabiî Qetar yanî û ji layê dî ve yanî Siûdiye wê îttîham diket ku ew dema Hûthiya û Elî Ebdullah Salih diket ku ev bi xwe jî du faîlê gelekê xetar in yanî bo welatê ereba yanî her wekî yek bes dijminê ereba dişên tefkîrê di vê çendê de bikin eleqel vê merhelê de yanî. Zor baş e. Boçî em nabêjîn heker bêhna Qetar teng bû dê çi ket? Kombûna sala 2000 dê ewa ku Qetar jî pişikdar ev welatên ku vê gavê em bêjîn dergehên xwe jî di gel Qetarê girtîn ew jî hemî pişikdar ku li Urdun û heta Tirkî pişikdar û gelek welatên di jî em bêjîn pişikdar ku berî hatina Daiş An em bijîn rêxweşkerek bo belavbûna tîrorê grûpên tundrew. Tu nabêjî heker gelek bên li Qetar teng bû, Qetar dê em bêjîn va mîlefa belave ketin, wî wî demî de halê evên ku pişikdar di wê kombûnê de û rêxweşker bo belavbûna grûpên tundrew li yê Qetarê baştir nabîtin. Yan jî Qetar kesê digel xwe naxendiqînît. Ez di navbera yanî siyasiyên vê deverê de hêşta cûrekê exlaqî ye mayî ew hemî faîlît êk û du keşif nakin yanî ewana belkî gelek. îtîfaqatê dijî yê dikirîn, belkî gelek muamiratê dijî yê dikirîn, belkî yê li ser êk û du kirîn, belkî yê li dijî êk û du kirîn. Ez hesir nakem gehîte wê derecê ku ew darî di binê re birin. Hêşta xetreceka may ku yanî bêjîn yanî pêlên aştiyê careka dît navbera van welatê Ereba de ji bîr neke her du Ereb in, her du Sunnî ne, her du Xelîcî. Ji ber hindê nêzîk nêzîkbûn di navbera wan de tiştekî mustehîl nîne. Dê her du la xetekî hêlin yanî dezyekî hêlin ku bo paşerojê Zivrîna we ya bi zehmet nebît. E ku zivrîn ya bi zehmet nebît û vê gavê jî yanî ev Kî Kuwêt şirexekî û hindek welatê dî yê erebî wekî Oman şirexekî yê muhawele dikin ku careka dî wez'î tehdî kin û yanî di navbera wan de her qenaeta min ev pêngave yanî di vê qonaxa bihêt de vê qonaxa nêzîk de ser nagirin çunku dê dê gelek yarîkerên yê Nî yanî dê vê lebê de an vê yariyê de dê şol ken çunku me em di vê muadelê de hêşta me yanî Rûsya xudan berjewendiye di vê proseyê de Îran xudan berjewendiya reqem êk e di vê proseyê de ku wê cihê pêxû heker heker wesa bît wekî Siûdiye dibêjît ku ku Qeter siyaseta wê ya teslîmî Îranê kirî hingî yanî ev e wekî êk serkeftinê mezin e heke Îranê bi diristî wekir bît. Ne bo Îranê ku ev çendek kirî û Îran dê dê mayê xwe di vê proseyê ket yanî dê elenîtir dê mayê xwe di vê çendê ket. Hingî careka dî madem Îran bête di sahê de dê careka dî yanî Ereb û Bisilman dê bine du cephe. Careka dî dê cepha Şîî Sinnî vebîte ve. Vê cayê dî îstîfaf dî vê biryarê de îstîfafa Şîî Sinnî Lubnan û Sûriyê û Iraqê û Belkî yanî dê çine cepha Îranê beramber wê hindek welatê dî hez bikin hez nekin dê çine îstîfaf rexê rexê Siûdiyê dê girin û ev ev îstîfafe an ev çepergîriye dê yanî birîna di navbera her du welata de kûrtir lê ken û ev dê weken ku zûkatir ew negehine êk. Vê çendê Şerekî nî, şerekî ereb bo ereb, şerekî sunne şîe têkelawî çava rê tête kirin em bêjîn va welatên erebî û li deverê bi giştî rûy detin. Ew xwe vê gavê şerekî heye yê tête kirin. Bes şerê wekî gotî yê wisa yê mezin û yê agirî. Ez texmîn dikim şerê agirî nabît yanî. Bes vê gavê şerekê bêjîn yê ne eskerî yanî yê aşkera yê li Rojhilata Navîn hey şerê Şîe û Sine li Siûdiyê yê hey, li Iraqê yê hey, li Lubnanê hey û li Yemenê hey. Be şerê cepheyekî hosayê mezin beramber êk welatî û em ew jî em bêjîn heman dem di erebî ew nîne yanî. Yanî heta nuke pitiriya welatê ereba yanî heku heku yanî piştî şer dijî Iraqê çi dewletê erebî Yanî wekî wekî vê gavê neketîne di uzlê de. Heta hedekî yanî ev rejîma Sûriyê jî berî sê çar sal e ew jî heta nike ya berdewam e. Bes piştevaniya nîvdewletî Sûriyê ya heye ya ya ji derveyî welatê Ereba yanî ya Lubnanê ya Îranê ya Rûsya bes ev uzla nike Qeter tê de belkî bes sala notê û noto êkê piştî hingî Iraq tê de bû. Iraq tê de jî. Heker çi welatê diyet Ereba ku Hevrikê tu yê an layê dî hemî welatê erebî bin kes neke yanî çi welatê dî neketînî. Zor baş. Ez texmîn dikem yanî ev ev çinku her du rex ereb in ez texmîn dikem nagehîte wê derecê ku şerê eskerî bihête ragihandin û û welat têkûdû dagîr ken. Texmîna min dê berî vê çendê dê yanî şerê şerê diplomasî dê hebin, şerê siyasî dê hebin bes şerê eskerî vê çendê nayête kirin. Heger ev welate peywendiyên xwe digel Qeter bibirin çinku Qeter harîkar û piştevanê grûpên tundrew e em bêjîn li deverê ku belav kirîne. Baş e cihekê dî heye ku dibêjinê Tirkiya em bêjîn cihê kaniya îrhabê ye, kaniya tundrewî ye, kaniya grûpên em bêjîn yên tundrew e û cîhan jî dibîtin hemî bizanin heger elaqate digel wê birîbin ku ew em bêjîn vî karî bikin. Çawa pêwendî digel Tirkiya bêne birîn? Yên welatên zilhêzên wekî Amerîka û Ewropa heta em jî û heman dem de welatên erebî jî ku erebî boserman yanî bêtin ew çawa peywendiyên xwe gel birin? Em dê piştî navbirê bersiva vê ji cenabê te wergirîn. Piştî navbirê timamiya êvara badînan e. Da ku ji germa havînê dîr kevî, eger te divêt havîna te di seqayekî aram de bît, Muberîda Norsaya Seqerê eslî bi kar bîne. Muberîda Norsaya Seqerê eslî piştî ew serkeftina mezin a sala parê dest xwe veynî, ev sala jî ji baştirîn kualêtî keftiye bazarî. Digel hindê me daşkandin di bihayên xwe de kirin ji ber rewşa aboriya evrûke. Muberîda Norsa bi qebarê 7.5, du water pump û sê water pump, Qebarê 4.5, sê water pump û du water pump, qebarê 2.5, du water pump û êk water pump, qebarê 1.5, êk water pump. Pilêtê muberîda seqerê eslî dijî jengê û dijî germatiyê ye. Her wesa muberîda seqerê eslî du sal gerentî ye. Muberîda Norsaya eslî bê kêmtirîn wiza karebê kar diket. Birîkarê serekî li Dihokê pêşangeha gar e. Nav û nîşan, Dihok Taxê Zûzan, nêzîk Banka Metîn. Kargeha spiyatiyên bereke bi nav û tamên xwe ve bereket e. Berhemînana spiyatiyan bi ciwantirîn û paktirîn şêwaz, bi baştirîn amîrên pêşkeftî, berhemekî saxlem ê te berhemînan. Rojane kargeha bereke 50 tanê spiyatiya berhem tînîtin. Krêm, ava mast. Her wisa çendîn qebarên mastî. Berhemên bereke ji parêzgeha Duhokê bo hemî parêzgehên Iraqê dihête hinartin. Duhok Dumîs li pişt rêveberiya hatinûçûnê. Bereke. Temamiya êvara badînan e. Mamosta me behsê hindê kirî yanî heker welatê Qeter em bijîn piştevan û durustkiriyê grûpên tundrew bîtin. Tirkiye çi tiştek e û ev welate hemî elaqatê xwe peywendiyên xwe digel Qeter bibirin. Kî dê peywendiyên xwe digel Tirkiye birît û kî dê bîşte Tirkiye raste rast dê bêjî dê wekî ku gotiye Qeter raste rast dê bêjî dê tu serokaniya durustkirina tundrewiyê Serokaniya durustkirina her çi nebî DAIŞ'a vê gavê di gorepanê de heye. Yanî ez texmîn dikem îttîhamkirina Qatar ku ew piştevanî û xwedankirin û heta di mahîkê ya grûpê terorîst ez tesewir dikem yanî ji bilî ewa aşkira û elenî Qatar ku wekî bêjîn malbaba hemî îxwana ye û îxwan li dinî bes li Misrê wekî grûpekî terorîstî hatine binavkirin û bizav têne kirin ku li ser astê dinyayê jî yanî xwe Amerîka jî da ku îxwan wekî grûpeka terorîst bihêne qelemdan bihêne niyasîn bes li dinyayê heta nûke îxwan wekî bizava miyanrewtirîn bizava îslamî yan teyarê îslamî têne hesabkirin û Qeter aşkira dema wan diket lê eva mesela DAIŞ rastî hemî erebê xelîcî mutehem in yanî ew ê Qeter bi xwe mutehem e bes Siûdiyê û Kuwêt û Îmarat jî mutehem in. Ew jî jê xilas nebûne. Erê ew yanî ev hemî xwe Urdun jî yanî ev hemî jî mutehem in ku Wanê me behs kir yanî kombûna 2014 kîrî çêbû li Urdun çêbû. DAIŞ û Nusra û ev ev grûpê dî yanî ev ê Ehrar Şam û Ehrar Şam yanî ev ê li Sûriyê vê gavê şerê dikin û li dinyayê xirekî ku hemî piştevaniyê dikin û û qaîda van grûpê terorîstî Yanî erziyeta wê li welatê Xelîcî geleka geleka berfireh e. Endamê wan a çend in? 2015 û 16 du cara îstîfta hate kirin li Siûdiyê 92 sedê xelkê Siûdiyê dibînin ku DAIŞ temsîla Îslama heqîqî diket. Bo nimûne ev e welatê Siûdiyê ye û ev e aşkira ya cebheya bergirîkirina DAIŞ diket. Vêca em divêt em têbigehîn ku welatê Sinnî ye hemî axa ev ê Sinnî mezheb lê lê zal li hemî wan welata zemîneya xweş e ku DAIŞ lê geşê biket û piştevanî bo bihête komkirin. Tirkiye ya mutehem nîne ku ew DAIŞa çêkirî. Tirkiye ya mutehem e ku DAIŞ yê difirêkirîne Sûriyê. Rast. Yani rêka bo xweş kirî. Rêka bo xweş kirî. Meşqa pê kirî. Ku ku DAIŞ biçine Tirk Sûriyê de û careka dî vegerin. DAIŞ li hemî welatê dinyayê qesta Tirkiye bikin û Tirkiye re biçine biçine Sûriyê û heker ez û tu di vê stûdyoyê ve li Duhokê em vê çendê bizanîn bêguman yanî muxabirata dinyayê muxabiratê bêjîn yê bispor CIA, KGB yanî ew ê dinyayê ev hemî ew vê çav ew ne bes hema bi devî dibêjin ewana belge jî li ser Tirkiye heyîn û hekû bizav tête kirin ku bêjîn yanî Tirkiya ji dewrê wê yê mihwerî bihête ladan. Ew biryar ji qesda nayête kirin. Ew biryar li ser belgeyê yê sedased ya avakirî ye heta ku zilhêzeka wekî Amerîka an êka wekî Rûsya biryareka wisa bidet. Û heta heker ev ev belgeye û ev got ev gotine hemî rast neban Amerîka û û ev dewletê bêjîn yanî hevpeyman rolê Tirkiye di Sûriya jî de hind berteng nedikir û dîmahîkê Tirkiye ji muadila ji muadila helê ji muadila çareseriyê bû paşeroja Sûriyê dûr netêxist. Bes eve eve nabî te em bijîn pêngava duwê welê bêt ku hema em bijîn birîne hemî peywendiya. Tirkiye quweta duwê ye di Hilfin NATO de piştî Amerîka. Yanî Amerîka quweta reqem êk e, Tirkiye quweta reqem du e. Piştî wê Amerîka, Brîtanya, Fransa, Elmanya tên. Yanî tu wê hizirê bike û muadila heku Tirkiye Amerîka danaye bi ber hilbijardekê ku tu dê an me hilbijêrî an dê YPG hilbijêrî, PYD. Êk ji me tu dê hilbijêrî. Amerîka aşkera negote Tirkiye em dê te hilbijêrîn. Gotê Tirkiye got Tirkiye bû me welatekî mîhweriyê gelekî giring e bes li ser erdê Sûriya me hevalê baştir ji PYDê nînin. Yanî yanî ev e wekî wekî wê bizmarê bû eva li sindirîka Tirkiya day ku Tirkiya wekî dewleteka mîhwerî li vê menteqê şerî biket. Heta vê vê yanî ev seredana ya berî du heftê ya jî careka dî Tirkiya bi wê mebestê çûye yanî Erdogan çûye Amerîka û gelek faîle yanî yê bêguman yê hatîne vekirin ew ê navbera yanî bêjin Tirkiya jî teref û Amerîka jî teref êk ji wana PYD ye êk ji wana Fethullah Gülen e paşeroja Sûriyê ye mecmueka ehzabê muariza Sûrî ne ev ê vê gavê Tirkiya de'ma we diket ev ev melefeyê hatîne vekirin û wekî wezîr xariciyê Tirkiya ragihandî hîç ji wan faîla di berjewendiya Tirkiya de neşkestin. Ev xwe jî diyar diket ku Tirkiye pîçpîçe ya ji muadila bêjîn yanî bû paşeroja Sûriyê Tirkiye dewr tê de nabît. Bo çi em nabêjîn bû paşerojeka nêzîk Tirkiye dihête piştguh ve havêtin şilayê em em bêjîn Emrîka Yanî mirov çê gelek xwendinê tosa jî bide tê gelek belge jî di li ber dest mirovî bin ku Tirkiye dihête îhmalkirin şilayê zilhêzên Rojava ve Û ev Tirkiye jî vê çendê dizanê ji ber hindê bi dosê şêwaza gefê li Rojava û Amerîka diket. Êk ku ew dê şîna NATO ew dê çît li gel Hilf ew berê digotê Hilf Warşo ku gel Rûsya û ev Îttîha Sovyet ya kevin yanî dê li gel wana xebatê ket û ji layê aborî jî ve tehdîda li Êketiya Ewropa diket ku ew ne lazimî Êketiya Ewropa ye ew dê ji te li gel Êketiya dibêjin Êketiya Şanghay Êketiya ev grûpê Rojhelatiyê yê aborî ew dê Tirkiye bi berê xwe dete Rojhelatê. Û ev bi xwe jî yanî zilhêzên Rojava qebîl nakin dewleteke wekî Tirkiye gefa lê bikin. Belkî ew berdewam daxwaz jê dikin ku ev jê bixwazît ne gefa lê biket. Me boçî ev em zanîn pêgehê Kurdî di vê muadelê de divê em bijîn hevkêşê xirekê de dê çi bîtin. Kurd ev rû bîtin peywendiyên me yên Herêma Kurdistanê zor û aşkira ne jî em bijîn ku dixweş in gel welatê Tirkiya seredan hene, îtîfaqat hene û em bêjîn bazirganî heye û heta dîmayê. Dê Kurd çi bin madem em pê em bêjîn pêşbînî tête kirin paşerojeka nêzîk de Tirkiya bête piştguh vehavêtin ji layê van welatên zilhêz de û me peywendiyê digel heyîn. Vêrê dê halê me bîte çi? Yanî heke em behsê wan welata bikeyin ew ê menî ew ê Yanî ku dibêjin têkçûna peywendiya di navbera Siûdiyê û Qeter de bo wan welata xwe re giring e û dê kartêkirinê li ser biryarê White stratejîk e. Kurd yê li her çar welata heyîn. Yanî ev têkçûna peywendiya di navbera Qeter û Siûdiyê de dê tesîrê li ser paşeroja Sûriyê ket. Ev e Kurdê li wêrê, Rojavayê Kurdistanê. Dê tesîrê li peywendiyê di Xelîcî û Iraqê ket. Kurd. Kurdê tê de yanî dê tesîrê li ser peywendiyê Xelîcî û Tirkiya ket. Kurdê tê de dê tesîrê li ser peywendiyê Xelîcî û Îranê ket ku Kurdê tê de. Vêca Kurd li her çar parça mabeyna bêjîn qazançker an sodmend ji vê ji vê guhorînê an ji vê werçerxanê çi wekî sodmend yan jî çi wekî ziyanvêkeftî dê Kurd di vê muadeleyê de hên û çin. Derbarey Herêma Kurdistanê yani em behsê xwe bikin behsê Kurdê Iraqê em zanîn ku yani bû bû Xelîcî bû kendavê Erebî Iraq wekî welatek ku nûke bûye hewşa Îranê yani an piştebana Îranê teamul gel tê kirin û û Iraq wekî welatekî nemerxûb Xelîc Erebî. Yanî wekî welatekî ne merxûb her çend e hindek egerê nemerxûbiyê ew e ku paşmayê siyasetê di xirabê diktator Saddam Husênî yanî wekir ku Iraq di çavê Xelîcîya de reş bît. Vêca bi wana Iraq Kurd û Ereb gelek mişkîle nîne yanî bes Iraq û dewleta Iraqê ber çavê wan ya reş e. Ser hindê re piştî nemana Saddamê dîdî destê Îranê Iraqê de wekir ku dîtina yanî Siûdiyê û dewletê Xelîcî li ser Iraqê geleka xirab bît ku Iraq tem yanî nûneriya berjewendiyê Îranê diket li serê Xelîc Erebî. Ev çende jî dê dê helwîstê Iraqê danîte ser mehekê ka ew dê şinûke wê ve piştî vê biryarê ew dê çawa teamulê li gel Siûdiyê ket yanî ka aya dê dê xweş ji qutbê Îranê vekêşît dê pîrozbahiyê li pêngava Siûdiyê ket an dê ew welatê heta niket tavête Iraqê ku Qeter e yanî dê careka çunku hem pirêka Qenatê Cezîre hem jî wekî siyasiyet yê Qeterî dê vêga vê çît piştevaniya Qeter ket em heta nike hêşta Iraqê çi divê divê di vî mecalî de hêşta çi biryarê xwe nedayîne her çend e mirov texmîn diket ku siyaseta yanî biryardan li Iraqê geleka dûrî nabî ji biryardar li Îranê yanî û Iraq yanî Lêk nêzîk bûn heye. Lêk nêzîk bûn heye geleka mezin e heyş ber hindê heker heker Îran heker Îran piştevaniya Qetar ket dê Iraq jî piştevaniya Qetar ket û ew hingî dê navbera yanî Kuwêt, Siûdiye, bêjîn Urdun û dê Mabeyna wan û Iraqê dê hêşta dijwartir lê Ê di halê de bîtin Îran rastewxwe piştevaniya Qetarê bike sêdî. Yanî belkî tiştekî wisa ez texmîn dikim van du sê rojê dibihê de dê Îran helwîstê xwe ragehînî bi şêwekî aşkera yanî heta behs dikin yanî ku belkî yanî Qasim Suleymanî seredana Qetar jî kirbît yanî wek van du sê rojê diçûyî de bes hêşta çi tasrîhê resmiyê Îranê derbarê vê çendê hêşta diyar nebûyîne. Vêca dê biryara Kurdê Iraqê parçek bît ji biryara Iraqê an dê parçek bît ji biryara ya ne Iraqê em hêşta wê jî carê hêşta Herêma Kurdistanê ser vê çendê ji tasrîh nedayîne belkî. Yanî bît heta nehête qebûlkirin jî heke riya bi Iraqê ve girêdayîne bît. Çimku em bijîn herêmeke bi Iraqê ve girêdayî. Heke biryara me jî Iraqê ladayî jî bît bîtin hin pêşwazî lê nehête kirin. Bes yanî me li Kurdistanê bi rastî yanî bû kêşê hosa belkî em gelek cara Wekî helwîstê di ber anî ser me re derbas bûyîn, wîstgehê derbas bûyîn me biryar wekî Iraqê nedaye. Yanî em hêşta sed sedê nizanîn dê biryar ya çawa bît ya Herêma Kurdistanê her çende ez texmîn dikem ku dê piştevanê li Siûdiyê ken çunku yanî ew serkêşiya vê gavê bo herêmê tête kirin pitir berev cephê Sinnî ve tête birin yanî. Baştir e Herêma Kurdistanê xwe jî bikete êkiş yarîkerên em bêjîn vê yariyê xirekê yan Herêma Kurdistanê û hemî Kurd bi giştî jî yanî li her çar parçeyên din ku cenabê te jî amaje pê kirî bî dê kar tê kirin li hemiya bît yanî xwe hema piyarîker hesêb neket. Boçî em jî li vê rê naseh keyînê ka dê wez'a çi lê boçî dê em xwe keyîne di nava vê kêşê de yan tenê berevaniyê li xwe Heger em ji dûr ve berê xwe bideyînê em dê bêjîn yanî ev kêşa di welatê erebî ye pêdiviya Herêma Kurdistanê Mayê xwe tê neket û pêdiviya wekî bîner berê xwe bide tê. Çimkû kêşa me têra me heye, ma dê bo êka dê li xwe zêde kê. Dirustî wesa nîne. Yanî Herêma Kurdistanê yanî êkê şiwan layanaya ew ê çi erênî çi nerênî yan çi baş çi xirab encamê di vê nakokiya Siûdî Qeterê de bêjîn ser peşkêt wê an encamêt wê kartêkirinê li ser me jî dikin. Yanî hêzbûna DAIŞ tesîrê li me diket. Lawazbûna DAIŞ tesîrê li me diket. Hêzbûna Merkezê biryarê li Bexda kartêkirinê li biryara me diket. Lawazbûna wê jî kartêkirinê li me dikin. Vêca çi baş çi xerab em yanî ev ev nakokiya çêbûyî kartêkirinê li biryardanê li Herêma Kurdistanê diket. Û di ser hindê re em ji bîr nekeyin ku yarîkerê serekî yê yê hindavî vê vê nakokiyê Amerîka ye û bo me heko bi rastî yanî bo Kurda Razîbûna Amerîka pirseka geleka giring e. Esas e. Esas e. Em yanî bo Kurda dest nadet ku ew biryarekê biden an jî xwe bikêşine Dijî Amerîka bît. Xwe bikêşine çeperbestiyekê ku ku çeperê dijî Amerîka da bît. Hingî belkî dibîte eger ku ku em em gelek tişta ji dest bideyn heke em hemî tişta ji dest nedeyn. Her wesa li Rojava jî yanî ev biryara ev biryara nakokiyê kartêkirinê li ser yanî şerkirin û siyasetê her duka li Sûriyê diket. Ka sibehî heger Îranê piştevanî li Qeter kir, dê nîzamê Sûriyê piştevanî li kê ket? Dê li Qeter ket. Aya dê careka dî peywendiyê Qeter û û Dîmeşqê xweş bine ve heger mabeyna wan xweş bû an ya bêdengî bît. Dê şûnîka ev bêjîn ev herêma fîderal a hatiye ragihandin ji layê yanî Kurdên Rojava ve. Ew herêma fîderal dê biryarekê den wekî biryara Şamê bît an wekî biryareka dî bît yanî. Erê aya ew biryara Şamê çend berjewendiya Amerîka daye çend berjewendiya Rûsya daye dê li kî şirexî bît. Heger ew biryara em bêjîn takrewane hate dan ya ku em bêjîn layenê Kurdî li Sûriyê dê wekî ya Herêma Kurdistanê lê hête pêşwazîkirin çimku dibît Herêma Kurdistanê xudanê pêgehekê dî bîtin cuda Ji Rojavayê Kurdistanê boçî? Çimku me xudan perleman û hikûmet ku dibîtin sere derya gelek welatên zilhês ya êksere jî di gelek em bêjîn biyaba de digel me. Dê wekî ya me bît yan jî dê heta radeyekê mezin çî te bi tanişta biryara Dîmeşqê be? Yanî ez texmîn dikem yanî tu zanî muşkîla li Kurdistanê yanî rêkeftin di navbera grûpê di Kurdî de nîne û bi taybet di navbera yanî ku li vî rexî yanî li Herêma Kurdistanê ku partî Yanî bêjîn biryardana du mahiyê dê partî det û rexê dî biryardana du mahiyê dê PYD det û peywendî di navbera wan de gelek xerab in. Ez hîvîdar im biryara wan her duka yanî bi kêmatî derfetê di hosa de di guhorînê di hosa yê stratejî û yê mezin de ez hîvîdar im ku her du nakokiyê di xwe yê lawekî, nakokiyê di xwe yê bêjîniyê hizbî ji bîr bikin û biryareka yanî ya kurdî biryareka kurdî biden ku di encam de di berjewendiya kurda de bişkît. Û biryareka wasa neden ku mala kurdî careka dî yanî an bêjîn tîkeka dî tê biket. Belkî ez pîviya hindê me ku kêmatî lêk têgihiştinek hebît yan danostandinek gelê ku do hebît em em çi bikênin em çi bêjîn. Zor baş. Di vê hevkêşê hemiyê de mamosta bît gelek cara bêjin di şerî de fayde û xisaretê nîne. Bes kî mifadar e kî jî zerarmend e di vê hevkêşa çêbû yanî her li destpêkê ku me gotî wez'ê Qeter û heta vê gavê Herêma Kurdistanê kî mifadar e û kî jî zerarmendê yekê ye. Yanî li dîv texmîna min heke em behsê dewleta êk êke nekin kî baş e kî xerab e ez texmîn dikem dê ev pêngava Siûdiyê havêtî dê bîte eger ku ew xezînê wê yê para hemî biçîte di panqît Amerîka de. Ev e Amerîka mifadar e. Ev e Siûdiya xisaret e li vî halê. Û di encam de Qetar jî dê gelek bizavê ket ku Amerîka pişta xwe nedê, pişta xwe nedetê. Em ji bîr nekin ku qaîda yanî mezintirîn qaîdê Amerîkî vê gavê ya li Sîliyê hêşta ya li Qetar. Dê dê Qetar jî ya belkî dê ya hazir bît hemî xezînê xwe yê para firêgete Amerîka ku bes da qaîda Amerîka ji wê rê neçît û da ya parastî bît û gef li ser Çi bibêjîn el yanî xêzana hikimdar an jî çi li ser coxrafiya welatê wan çi guhorîn çênebin. Ji ber hindê ez tesewir dikem yanî qazançker an mifadara êkê û du mahiyê bi tenê dê Amerîka û Trump bin. Zor baş e. Kurd dê di vê rê de. Yanî Kurd dê mînin ka ew dê çi biryar den. Bi rastî helwîstê Kurda yanî bi wana yanî helwîstekê çarenivîsaz e bo Kurda. Beramber yanî ka ka dê ev rojên bihên çimku bi rastî hêşta şînwarên fênakokiyê li ser erdî tercüme nebûyne. Hind yanî Yanî bo nimûne zîq jî nebûye. Bo nimûne yanî bo nimûne heke em hizir keyn diristî wesa bît wekî Siûdî dibêjît Qeter de'ma îrhabê dike ev uzla siyasî dê Qeter Daiş çawa pal de dê çawa hajût berev dijwartir an berev paş ve be dê berê berê Daiş dete Siûdî an berê Daiş dete dete careka dî dete Kurda û Yan dê guhê xwe dete wa Daiş dê yan yan dê beramber Siûdiyê û û Amerîka dê milkeç bît û dê erê çokî danît û dê care dê bîte amil musaid an harîkar ku Daiş ji nav biçît hêşta hêşta ev pêngava tercüme nebûye li ser erdî dê çawa hête kirin em divêt Kurd yanî xwestin siyasiyet Kurd an evêt biryara biryarêt hesas li Kurdistanê dem pêdiviye ew Li ber ronahiya ev guhorînên dê çêbin, biryarê li ser wan pêngava wergirin. Ne ku lezê bikin wala çunku Tirkiye biryar da em dijî vê pêngavê ne lazim e Kurd jî dij bin. Ne jî lezê bikin bêjin wala çunku Bexda got em dijîn lazim e em dij bîn pêdivî ye biryara Kurdî li ser wî esasî bît ka dê çawa bo berjewendiya Kurdî baş bît, ka dê çawa DAIŞ erdê Kurdistanê derêxin, ka dê çawa paşeroja Kurdistanê girentîtir bît pêdivî ye li ser Li ber ronahiya vê biryarê. Taybet di van gorankariya sosa lez de ev ê çêdibin yanî. Taybet van gorankariya de ku di paşerojê de berjewendiya Kurdî bihête parastin û û gef li ser Kurdistanê kêmtir lê bên ne ku daiş biçît û û grûpeka dî bît. Ma bera daiş qaîde bû kesê hizra daiş nedikir daiş hat. Vêca piştî daiş dê piştî hingî çi bît belkî pêdivî ye yanî pêngaveka wesa biryareka wesa bihête dan ku paşeroja Kurdistanê yanî êmintir û aramtir bike. Zor baş. Mamosta Seîd demê min her hinde bû heger cenabê te peyveka dî mayî ke bît tu şeyî kerem key. Rastî bûme wekî yanî bêjîn wekî Kurd û wekî yanî Herêma Kurdistanê bi taybet yanî me wekî Kurd wekî Iraqî û Kurd wekî yanî hemî parçeyê Kurdistanê ev guhorînin wekî ev va çêbûy kêm kêm wêne ne û bi rastî pêtivî parastina êkrêziyê ye yan pêtivî çêkirina êkrêziyê ye heker êkrêzî nebît. Vêca hizbê Kurdî hem li Herêma Kurdistanê jî gelek nakok in li ser kê bêjin biryarê biçîk û mezin, li ser babetê biçîk û mezin, li ser wîstgehên biçîk û mezin li Kurdistanê me reyê jêk cudayê diheyn û wekî ez berî bi me vêrê yanî ez dibêjim sibehê kombûneka ehzabê siyasiyê Kurdî ye yanî ez texmîn dikim dê paşeroja siyasiya Kurdistanê, referandûm, perlemanê Kurdistanê, şiklê peywendiyê Herêma Kurdistanê li gel Iraqê dihête behskirin. Ez hêvîdar im yanî ev guhorîn gorankariyên li Rojhilata Navîn çêdibin ew jî yek ji wan mijara bîtiyê têne behskirin û ber çavê wan tiştê mezintir li ber çavê wan ê heyn nakokiyên xwe yên hizbî ji bîr bikin kar bo berjewendiya Kurdistanê bikin. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziye. Spas bi. Zor zor spas. Belê bîner û guhdarên zor berêz spas bi hewa ku hîn bîner û guhdarên me bûn. Mala we ava.